Navê min Yûsif Ebdulqadir Mamê ji Dirbêsiyê. Ez hatim hevalê xwe bielimînim, bideribînim, gelê xwe bideribînim li ser vî sîlahî. Ji ber ku ev sîlah heya tiştekî muhim e di heyata me de. Her çend roja Erdogan û xeynî wî hicûma me dikin ji bo gem dîfaa malê xwe bikin, eyalê xwe bikin, wetenê xwe bikin, milkê xwe bikin û em ana hatine em ê gelê hevalê xwe giştikî bielimînin ser vî sîlahê ev sîlahaya muhim e ji me re. Xwe perwerde dikin û em tên dideribin û em xwe perwerde dikin ji bona kîjan êrîşa bê ser me em dîfaa xwe bikin û em dîfaa miletê xwe bikin. Û çi perwerde çê dibe em hazir dibin û em dielimin ser vî sîlahê û li ser vî. Navê min Îdrîs Mihemed e. Ev perwerde em disînin li ser selah. Em wek hêza civakî em li ser selehê em dewrakê çê dikin li ser selehê çi kesê me yêk nizane bi selehê îstixdam bike em dixwazin bielime li ser selehê lê ino em di rewşekê de ne ev rewş li ser me zerfekî qasî ye rojane dijmin êrîşî wî li ser mentîqê me hene mentîqê kurdî em dixwazin çi kesê me hebe Sivîl bielime berdana selehê lê ino ev rewş me gişa tê xwestin ino em giş bielimin ser selehê. Lê ino ev rewş berdewam e hertim. Tu carî yanî ev êrîşê dijmin li ser me rana na rawestin û em bi hêvîn çi kesê me hebe hêza me Yanî di nav civakê de hebe. Em giş bielimin ser selah. Berdana selahê yanî ji me gişa tê xwestin. Ne inu wella ev ya bi emir mezin ev ya bi emir biçûk in. Naa. Ji me gişa tê xwestin gi em rokê em dakevin gi şer bi ser me dibe em karibin di ber xwe bidin em karibin bersivê vî şerî bidin. Û em û civaka me tev de û em ê li pêşiya Li pişta şervanê xwe bin, çi êrîşa bê ser me, em jî wek şervanê xwe em rajin selehê û em di wecihê dijmin de bisekinin, em êrîşê dijmin vala derxînin û Rojhilat û Bakurê Sûrî. Navê min Elî Izzet e. Ez jî wek sivîlekî li vî welatî me. Em hatin îro perwerda sîlah. Em dikin wacib li ser erkê me em ê xwe parêzin ji ber êrîşê dijmin ji bo me tê kirin. Divê em haziriya xwe bikin li gor derfetê nav destê me hazir bin. Li gor derfetê nav destê me de em ê perwerde bibin ser û û em ê dewam bin û em qebûl nakin êrîşê Tirk bi ser erdê me de wacibek li ser me em ê. Heval Îmad Birorê, Niha em wekî HPC, Hêzên Parastina Civakî, ji bo amadekariya gel gî di rewşekî awarte de gî çê bibe, niha em civaka xwe li ser wî esasê hanê em perwerde dikin. Ji bo wê jî yanî dijminekî gî îro derheqê gelê me de biryarê qirkirinê danin, ji bo wê jî em dixwazin civaka me bi tevahî hemû beşê civakê çi zilam be, çi xort be, çi gênc bin, çi pîr bin, temenmezin bin, em dixwazin wekî civak tev de jî fêrî selah bibin. Ji ber ku pêşeroja me jî ne diyar e. Rojane gef û tehdîdat li ser civaka me, li ser heremê me henin. Ji bo ku em karibin xwe biparêzin, em van êrîşê hanê bişkînin, gerek gel tevahî fêrî seleh bibe. Ji bo ku gelê me ku em karibin bigihên asta gelê em dibêjin şerê gelê şoreşgerî, dibê ku gel bi xwe. Îdî gi karibe tedbîrê xwe bigire, karibe parastina xwe bike, çi êrîşên gi ji derve li ser herêmê me çêbive, ji bo ku em karibin wan êrîşê hanê jî em bişkînin. Ji ber ku di dîrokê de timî me xwe didît wek gel, wek netew em bindest bûn, timî darê alemê li ser serê me bû, lê îro em gel bi tekoşîn û berxwedana hêzên xwe yî leşgerî YPK û YPC ji bo ku em karibin di pêşerojê de jî em piştgiriya wan bikin, dibê ku gel fêrî seleh bibe û ku zanibe çawa seleh li himberî dagirkera, li himberî yê ku bixwaze êrîşî axa me bike û dagir bike, em vî selehê hanê li himberî wan em bidin şixulandin. Ji bo wê jî niha di vê dera de di civaka me yî Dirbêsiyê de tevahî civak me dest pê kiriye, me dest bi van perwerdê xwe kiriye. Em dixwazin gelê me tev di fêrî seleh bibe, gizanibe seleh veke û girêde û çawa di eynê wextê de jî gikaribe parastina xwe bike bi vî selehê hanê û gikaribe êrîşekî jî gi li ser herêmê me çêbibe, gi van êrîşê hanê jî gi bide şikenandin. Ji bo wê jî niha em watakê didin vî selehê hanê. Niha seleh. Ne her kes niha zane rahije vî selehê hanê û vî selehê hanê mermiyê wê berde. Lê gerek em zanibin ji bo çi em vî selehê hanê digirin û ji bo kê em digirin. Gerek em bigihên vê wata hanê ji bo wê jî niha em perwerde li ser vî esasê hanê di nava civaka me yî dirbêsiyê de berdewam e. Ji bo ku em karibin giraniyê bidin wê bi tevahî gel, Di nava vê civakê de li kwî de bi bireqe bi, çi kes bi, çi kesayet bi, textor bin, muhendis bin, li kî derê bin, gerek tev di wekî gel, wek civak fêrî seleh bibin û zanibin vî selehê hanê li himberî dijmin bidin şixulandin. Yanî ji bo merselê perwerdeyê niha ev kar û xebatê me yî hêzên civakî yî rastî jî wek hêzên cewherî ev erkekî me yî di nava vê civakê de. Yanî li heremê me li kîjan deverê bê xwestin, Niha hêzên cewherî henin, komîteyê wênê henin, ê perwerdekirinê henin. Ji bo wê jî li kwî de bê xwestin em wek hêzên cewherî em amade nin ke em perwerdeyê xwe bidin, em gelê xwe fêrî seleh bikin û em haziriyê jî bikin. Ev gelê hanê gerek sibê di rewşekî ewarte de piştgiriya hêzê xwe nî leşgerî bikin. Em Alîkariyê bidin wan, em hêzê bidin wan, em manewiyata bidin wan ji bo ku em bi hevdû rikaribin çi êrîşên gil ser herêmê me çêbibin, em van êrîşêhan.